Dibêjin biratî xweş e lê bi rastî. Biratî xweş e lê bi rastî. Ji ba min? Belê, belê mamoste. Bi rastî biratî xweş e lê divê her alî wek hevî tê de hebe. Yanê destdirêjî tê tune bê, kes mafê kesî nexe û kes destdirêjiyê zor û zilmê û tadeyê li kesî neke. Yani birayê xwe heqê te çi ye, tu heqê xwe bê, mafê te çi ye û tu mafê birayê xwe jî bidê wî û wekî divê wekî wek hevî tê de hebe bi hev re bijîn derbikin. Lê carna jî birayek zorê li birayê xwe din dike, wek metelûk Kurdî heye dibêje bira mera çûkê gira be ne çûkê bira be. Ev jî nîşana ku pir caran birayê mezin tadeyê li birayê biçûk dike, destdirêjiya lê dike, mafê wî dixe û wî tune dike. Yanê carna jî ev jî zikreşî, kîn û hiqd di navbera birayan de diçîne. Lê dema hezkirin hebe, wek hevî hebe, tu mafê xwe bibe û mafê birayê xwe jî bide, di baweriya min de tiştek çênabe û birayê rast bira bi hev re bijîn yanî.